Bismillahirrahmanirrahim. Ey kafirin û deşxore bibînin. Evê sêva Allah Teala. Evî nimetê Allah Teala ku çêkiriye maşallah. Bi darê ve. Ew dar ji nava heriyê, ji nava axê. Şîn kiriye bi per, bi çiqil. Ew reng, ew ava tê de, ew tema wê, ew zewqa wê, ew şîraniya wê, ew lezzeta wê, ew vîtamînê wê li gorî bedena însanî. Ew ax kê çêkir, ew dar kê şîn kir, ev dest, destê ku digirê kê ew dest çêkir, ew dinanê ku wê gez bikê, ew dev û zimanê ku tema wê, zewqa wê fêm bikê, ew qirika ku tê re diçê, ew mîde ku wê diserêfê, ew rêya ku peyra wê tehlîl bikê, wê bavêjê tiştê fuzûlî. Evana kê çêkirin ey kafirin û çima hûn vana bînin? Ê. Hûn ê bê wala kafira telefon çêkiriye kafira erebe çêkirine kafira nizam teknolojî cîhaz çêkirine. Ê mana ew jî dîsa ji madena Allah Teala ne ew hesin ew naylon ew demir ew destê ku Xwedê daya ew çavê ku Allah Teala daya ew aql û mîjî ku Allah Teala daya ku evana nebin ka wê Çawa çêbin? Û dîsa ev kafir ku van taam û fêkî Allah Teala nexwê, ma wê çilo çêkê? E dê ji xwe re vê jî bibînin ey kafirin. Heydê. Ha haza xelqullahî. Ha vana mexlûqê Allah Teala ne. Yani Allah Teala çêkiriye. Fa arûnî maza xeleqe lezîne min dûnî. Ka şanî min bikin vanê xêrî Allah Teala ku hûn ji wa re îbadet dikin. Wa çi xuliqandiye? Wa çi çêkiriye? Mezin e. Xulqandin ku ji tunebûnî çêbike. Bi çiqilekî ve Allah Teala ev taamê ha bi seda texlîtê sêva hene. Bi milyona texlîtê fêkiya hene. Fêkî û taam, şînayî. Vana hemû nimetê Allah Teala de bibînin ey kafirin û Maşallah, maşallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Maşallah, maşallah. Di havînî de taam û fêkîne li gorî havînî ji bedena însanî re ku feyde bê çêkirina. Di zistanî de taam û fêkîne ku li gorî bedena însanî di zistanî de feyde bidê însan Allah Teala çêkirina. Me de ku Allah Teala ev ne xulqandbana kî karê çêkê. Naheydî. Ey kafir nû. Ma hûn nabînin, hûn e kor in.